Minêre, minêre. Em li mala xwe de raketine, êrişî me dike. Eva oda me ye, oda me ye em tê de rûniştine. Çi zemanek rezîl û pîs! Ya Sitar, ya Xwedê, ya Rebbê Alemê! Ev çi xulqet e ku te kiriye însan? Ma însan e heta ku bibe însan. Firebûna vê dinyayê çavî têr nake. Dikuje û têr nabe. Didize û têr nabe. Birçî dike û têr nabe. Wêran dike û têr nabe. Kevirek ku bi ûjdan be. Ne çêtir e ji vî bê ûjdanê ku xwe kiriye însan. Ya Xwedê! Misilmantî jê bêr ye. Rastî jê bêr ye. Mirovahî jê bêr ye. Îman ne tizbiyeke di destê bê îmana de. Maşallah xwe kiriye şerîfê Mekkê. Nûr jê dibare. Ma milyaketî, ma pêxemberî, ma ji ehlil beytî her ew munafiqek e û bi destê gelan wê tune bibe. Weylon lil muraîn, Xwedê Teala dibêje, We izzetî we celalî, la yetecaweze sîrata zalim. Qatil qatil e. Li ku derê be qatil e. Li ser sicadê be jî qatil e. Destê xwe bi sed Qur'ana jî xe qatil e. Li mizgeftê be jî qatil e. Li dor kevirê hecê jî bigere qatil e. Gayê ku di nav zeviyê xelkê de bigevize heqê wî çi ye? Çavê ku awirê wî li mirina xelkê be heqê wî çi ye? Zimanê ku ayata Xweda li gor xwe bimeşîne heqê wî çi ye? Niyeta ku ji xerabiyê pê be tiştek jê nayê heqê wî çi ye? La hukme yedûm wela zilme yedûm Ez-zilmu muhreqetun leke qeblel memat Ne hizir, ne hizir ku heyfa zarokên sêwî ji te neyê hilanîn û ne hizir ku darên zeytûnê dîsa ji koka xwe dernekeve. Wela tehsebunallaha gafilen amma ya'meluz-zalimun innema yu'axiruhum li yewmin teşxusu fihil absar Dawiya her du pişkekî wê bi xwe vede. Ey qatil! Ehlamus selatînî wel îmbratoriyatî qed wellet Êdî fêde nake tu bêje ya leytenî kuntu turaba. Ava serê te dikele. Delbende be.